Emelê xwe zêde dikit. Û çi we'z û nishet wî nazivirîne ser wî rêqa heq. Ne ser û rihê spî, ne didan ketin, ne bêtaqetî û quwetî û ne umrê zêde, belê gelek cara dê gelek pîremêra bînî. Hîrsa wan ser dinyayê û zêdekirina emelê wan gelek zêdetir e ji şebab û cihêla. Xaseten me vî qewmî xas mirovêt zengîn wextê di nav sal ve diçin çi pê neqetiyêt dê rabin vêca qesa gundê xwe kin diçin şinîka vêca bîret avê kolin û divêca bîstana çêkin û divêca reza danin. Boçî Seyda em xwe mijîl kîne ve riyade ye. Bo tu boçî nayê xwe pave ye nav mala Rabbil Alemînî bêjî bes e min têra xwe kê de bica ez ebdîna Rabbê xwe bikim. Ma nivêş ne riyade ye. Ma hatina mizgeftê û çûna mal ne riyade ye. Ma dest nivêş şîştin ne paqij ye û riyade ye. Ma Quran xwendin ne kelamê Rabbil Alemînî ye. Ev hemî xwelîserî ye. Hemî xwelîserî ye. Wanê Seyda min mala şukurî Xwedê jê razî bit. Herû êvarî nivêja êvarî dikir suneta xwe wextê nivêj xilas bû tezbîhat xilas bûn daşte ber dikanê. Rojekê neçû ber dikanê çû di xurfê ve. Ez jî li dûv çûme wê min gotê Seyda tu neçûye dikanê? Gotê ne. Gotê boçî? Gotî min biçikêt xwe kom kirin û min malê wan teslîm kir û kilîkêt wan dane vê min gotê bes se vêca hîn xwe re gehiştin ev malê we teslîmî we ez ê çim ebdîniya xwe dikim vêca li xwe îbadetî kim. Do êvariyê neçû ve heta nivêja Eyşe jî kir ve paş deşte. Avêt mirovê Bisimanê hosa bike. Maşînîka pîratê ve biçe Rezûbîstana danet. Kê minet te heye tu we dikî? Ey pîremêr, te çil bere. Heker İmamê Ewzaî gotî Xwedê jê razî bit. Eger dexlûdanek zer bû muhtacî çi ye? Muhtacî durînê ye. Gelî pîremêra xwe hazir kin. Hînê di zer bûyn, umrê we xilas bûy, Mirneweya nêzîk bûy. Bes gotî gelî şebaba bizanin mirin bara bi hat nav cihêla da. Bes heke seyda minê mala şilî gotî yê biçîk dibêjit emelê hey heta ez mezin bim. Yê mezin emelê hey dibêjit heta ez pîr dibim. Pîro te çi ye? Were xwe pavê nav mala Rabbil Alemînî ebdînî heta ez pîr dibim. Pîro te çi ye? Were xwe pavê nav mala Rabbil Alemînî ebdîniya Xwedê bike, nivêja bi xwe bi cemaet bike, guhê xwe bide waaz û nisiheta. Bêje ax ev min çi kir heta vê gavê, min gelek teqsîrê dikirîn, min gelek vê emriya Xwedê kirî, min gelek axireta û ji nivêjê dixwe texîr kirîn an min bê serober kirîn ser xatira dinyayê. Leala Rabbil Alemîn Azze ve Celle tewfîqa te bide û te efî ke.